Ji bernama Malgerok Dembaş vê hefteyê em hatine bajarê Mîran Cilemêrgê Hekarî. Cilemêrg ji berê de bi çanda hunera xwe tê nasîn. Gelê Cilemêrgê gelek giridayê çanda hunera xwe ye. Cil û bergan bigire heta xwarinê, jiyana wan ya mal bigire heta dengbêjiyê bi rojane çanda xwe dijîn. Wextê em bêjin dengbêjî bi şeşbendê xwe, bi payîzok, heyranokê wextê em dibêjin cilemêrg tê bîra min ro. Ji bilê vane jî cilemêrg bi berkê xwe, xalîçê xwe tê nasîn. Niha jî ez li ba berpirsyarê atolyeyê Mamê Abdulqadir im. Niha em ê gel bibaxivin ser Berkê Cilemêrgê ser diroka Cilemêrgê ser vê atolyê. Merhaba mamo. Merhaba, bi xêr hatin ser çavan. Nav xêrê de bi çanin baş î? Baş im, gelek sax be. Em em jî baş in, gelek spas. Em dikarin te nas bikin? Navê min Abdulkadir, paşnavê min Garip Gazioğlu. Ez Cilemêrgê ji dayik bîme û xelkê vî cihê me, xelkê Cilemêrgê bi xwe me. Xudanê vê atolyê me, ev atolye me vekiriye, karê dest e, yê çand û hunerê ye, yê çanda gelê Kurd e, yê karê jinan e. Em jî vî karê dikin, ev e 13 14 sal e ez vî karê dikim, ev atolye me vekiriye. Keç û jinê Culemêrgê tên vê derê karê tevni dikin. Tevni çê dikin vê derê. Em jî bi aboriya xwe bi tevni ve derbas dikin. Bes tenê mexseda me, miraza me ew nîne. Em vê derê di hêla aborî de vi karê bikin. Ev e çandekî ya vi bajêr ye. Em ji xeynî nexşên Culemêrgê, berkên Culemêrgê pêvetir jî em tu nexşan çênakin. Em em me ji ber xwe kiriye mirazek. Em dibêjin çand û hunera Culemêrgê wan da nebîtin û bijîtin her berdewam biketin bo neslê pêşiya me. Ez gelek ve piroz dikim ji bo vê xebata hêja. Ez dixwazim biçek ser dîroka Cilemêrgê û têkiliya berkan, têkiliya xalîçan çi ye, çi biçek ji me re bêjî. Niha bi rastî ez dîrokzan nînim. Ji ber wê çendê ez qala dîrokê wextê bikim dibe tiştekî şaş bêjim. Ji ber hindê ez behsê qala dîrokê nakim. Lê ez tiştekî kurtasî vê zanim bêjim. Culemêrg bajarekî herî kevnare ye. Bajarê mîrekan e û tu carî berminetê çi kesê nebûye, her ser xwe bûye. Yanî heta van dîrok van demên nêzîk de jî Culemêrg her serbixwe bûye, xwe bi xwe bi serê xwe bûye. Çanda xwe, hunera xwe, hêla aborî de, hêla her tiştî de xwe bi xwe xwe rêve biriye. Ji ber hindê jî dibêjin bajarê mîrekan yanî mîrekê tu wê hebîn serbixwe bî xwe bi xwe xwe rêve dibir. Vê rêvebiriyê de jî herêma Culemêrgê hêla aborî de jiyara Culemêrgê ser çand û huner û rêncberiyê de bî. Rêncberiya Culemêrgê jî ne ya axê ye. Rêncberiya paz xwedankirinê ye ya heywan xwedankirî ye ya warê zozanan e yê cihê zozanî ye welatê zozanan e. Zozanên wê gelek gelek xweş in. Hemû jî hemû her zozanekî dîroka wê heye her zozanekî serpêhatiya wê heye. Ji ber hindê Giştî Herêma Kurdistanê de, Herêma Kurdan de berêk û mafîr çêkirin sinetekî yê ji vê jiyara wan ya rêncberiyê têtin derbas dibîtin. Yanî dîroka berikê destpêkirina wê ji mihtaciyê dest pê kiriye. Eger jinekî Kurd berê nezanîba berikê çêbiket, Nezanîba mafîrê çêbiket, gorê çêbiket, pazinê çêbiket, xwişkê çêbiket, dê gotiba ev jine kêr nayêt, kêr bîkîniya min nayêtin. Kesên mezin digot em ez vê kiçî, vê kiçî ez nabem bo kurê xwe, nakeme bîka xwe, ji ber ku nizanît berkê çêket, nizanîtin tevnê biket. Tevn Tinê ne ya berkê tinê ye, ya tevnê erde heye, ya mafîkê heye, ya ewêdî heye, hem tişt nav dane. Heye, cur bi cur heye. Ji ber hindê her kesek, her jinekî culemêrgî lazim e karê destê, karê tevni bizanîba. Ewa ku bizanîtin ew gelek jinekî kêrhatibî û jêhatî û berketibî. Dîroka berkan wesa em çên bêjin ji berik mihtaciya berkê ji kî derê derketiye em dikarin vê tiştê bêjin. Wextê ku însanê me li zozanan pazê xwe xudan kirî ji bo şîr û panîr û mastê ji bo ji bilî xeynê xwarina wê goştê wê hîriya wê jî pêwîstiyekî wê derkete meydanê. Wextê ku milet çû zozanan tata bajêr û payzewar û berbiharê û zozanê Mihtacî xwe nixandinê hebî. Wextê nivistin bi ser xwe daden, bû bin xwe rayxin. Bû bin rayxistinê merş çêdikirin, lûpik çêdikirin, mafîr çêdikirin. Lê mafîr gelek giran e. Înandin birina wê gelek zehmet e. Bes berik sivik e. Sivik e. Wextê wextê sivik bî çêkirina berkê zêdetir pêş ket. Pêş ketiye wextê çûna zozanan tatine ewê diyê zivistanê ji dewsa bataniyan ser xwe dadinan. Çimku berê gelek germ e. Gel xwe dibirin û tînandin. Mihtaciya wê ji vê tiştê derketiye. Hîriya xwe kirine rîs, rîsê xwe înan kirine firêt û rîsê dagirtinê berik pê çêkirin. Ji vê derê derket. Wextê ku ji vê derê derket û pêş ve çû, Wan salê dawiyê êdî ev sinete hêdî hêdî ber bi mirinê ve diçîtin. Ber bi tunebînê ve diçîtin. Vê gavê jî biye îşê ticaretê. Xelk va berikan çêdiket, di çêkirina wê berkê de, firotina wê berkê de aboriya xwe pê derbas dikin. Me jî berê xwe daye ev tişte ev kare li ber çûnê ve diçîtin. Te ji min pirsî, te got kî derê hate bîra te, te ev tişte çawa dest pê kir? Sinetê dayika min e. Min dayika xwe nedîtiye. Tenê hebîna dayika min vê gavê berikekî ya wê ya kiçînî ye wextê ku bû diyarî gel cihêza xwe înandî li ba min heye. Wextê bû bûk cihêza xwe ve înandiye. Ew dîroka wê ye li dev min. Ez jî min jî got sinetê dayika min e, ez ê sinetê dayika xwe biparêzim. Rengê tu jî ez xwe çêdikem, ew jî sinetê dapîra min e, yê her du dapîrêt min e, ya dayika min jî ya bavê min jî, her dukan ev kare dikir. Min got ez karê wan jî namirînim, ez ê wê jî bijînim, ji ber hindê rengêt wan jî ez çêdikem. Karê dapîrêt xwe jî û yê dayika xwe jî ez bi kar tînim, ev tinê ne ji bo malbatî ye. Ev ya Sinetekî yê Culemêrgê ye, çandek ya Culemêrgê ye, çandekî ya Kurdan e. Ez jî hez nakem bimrîtin, dixwazim bijîtin ji ber hindê jî ez berdewam dikem vi vi karê ez ji xeynî aboriya wê ez ji bo ku bijîtin wan da nebîtin bo pêşerojê ev kare her berdewam bike bo neslê pêşiya me jî bimînîtin. Mexsed û miraza min ev e ye. Ve jî hişto got yanî berê jin bû ne ku bû aboriya xwe ji bo her kes bû mala xwe çêdikir. Niha jî aslan bû vê almancê çêdikin yanî ne ku bû aboriyê. Bû vê çandê bila berdewam bît bila nemîrtin. Ve got hanî hûn bi bandora bin bandora dayika xwe dapîra xwe mayne bin bandora jinan mayne. 13 sal pêşiyan niha ve vê atolyê vekir. Heta hingê ve çi karê wê nekiriya an hûn çawa huye bûn an jî ve çawa te biryara xwe da ku ez ê vê atolyê vekim? Wextê gund hatine valakirin ji derdorê gundan wextê jin hatin nava bajêr bê kar man, kar nebî, Gundê xwe qetiya bîn, jiyara xwe qetiya bîn. Hatine vêrê. Min ji xwe berê min hez dikir ez karekî wisa bikem, karê dayika xwe û yê dapîrê xwe jiyan bikem. Ev çand û hunere wan dane bîtin. Wextê ku hatin min ev atolye vekir hem ji bo aboriya xwe hem ji bo aboriya wan. Ew jî jiyara xwe pê derbas bikin. Ev atolye me vekir têne vê derê karê xwe dikin. Hem parê xwe digirin hem jî têne ba hev. Bi xwe sohbetê dikin û hevaltiyeke xweş derbas dikin. Hem ji bo wan jî hem bo min jî xweş e. 13 sal pêşana wextê ve dest pê kir çi pirsgirêkî an jî zordariya vê karê çi bû? Roja min dest pê kirî heta vê gavê jî di hêla aborî de ez zordariyê dibînim. Zehmetiyan dikêşim ji ber ku biha nake, kes nakirîtin, bihayê wê gelek zêde ser min ratwestîtin. Kes taleba vê tiştê naketin bikirîtin. Yanî însanê me bo tiştekî fabrîkasyon dinya paran xerc diket. Lê ev karê ev keda dest e. Yanî ev vê derê tu dibînî Heta êvarê tên deh santîm, pênc santîm yan çêdiken yan çênaken. Ama heyf mixabin însanê me taleba wê naket. Nabêjîtin ku ev karê destî ye, kedek e, emekek e, ez biçim bikirim nîne. Ev fikra di serê me nîne. Çin tiştê fabrîkasyoniyê makîneyê hazir dikirin. Navê atolya te çi bû? Navê atolya min Ronas e. Ronas navê xwe ti çi de kî derê digire? Ronas navê giyayekê ye. Li herêma Culemêrgê çêdibî gelek bajêran jî gelek herêman jî heye. Reha wê giya em dertêxin ji bo rengê sor em jê çêdikin. Rengekî meşhûr e. Yanî Tu dî navê wê ez nizanim, tenê navê kurdî ez dizanim. Latînî Robia tinctorium e. Yanî ji bilî vê ez navê wê nizanim. Navê Rûnasê jî min ji wê derê hildaye. Navê atolya xwe min ji wê giya hildaye. Çend heval lê dixebitin? Danzdeh kes dixebitin. Yanî xebitina rojane çawa ne? Tu çi vê piçekî bi me parve bike? Yanî sib û zû çawa dest pê dikin? Çawa Esas dezgahên min hene, rîsî ez çêdikim, rengê wan jî ez çêdikim. Ev ê ku hatinî vê derê karê dikin tên bi xwe bi xwe çêdikin. Çend çêkirê bîtin em bine sebeb bo firotina wê hem karê xwe tê de tilgirin hem payê wan jî. Bel temaşevanên hêja bernama me didome. Nehe jê xebatkarek jin li rex min e. Em ê ser xebatên atolyeyê, ser xebata berkê biaxivin ka karê xwe çawa didomînin, çawa dimeşînin. Merhaba. Merhaba, em xêr hatin ser çavan hatin. Xêrdar bin. Em dikarin te nas bikin? Belê, navê min Sariye. Pişt navê textê min Suediya me Erqaye ne. Ez vê karê dikim. Cilemêk ev kare heye ez vê çêdiyam. Em berkê dest pê dikin. Yanî saet heştê heşt û nîvê em tên heta pênc û nîvê em vê karê dikin. Ev e 13 sal e karê min ev e. Min çû kar çûnînim. Min dibistan nexwendiye. Ez di be karê berkê dikim. 13 sal pêşan ev wextê te dest pê kir te kî derî hîn bû an jî kê nîşa te da? Min bi xwe hêdî hêdî nik hevalê xwe dizanin. Hevalên min hebûn. Wekî di qûrse hebûn, bê qûrse vi cihê hebûn. Me xwe hûye kênê. Em hûye bûn baş, husta bûn. Em hatin vê dirê. Ev atolye vekê me jî xwe dest pê kir. Le gelek xweş bû. Ji betî malbateke me bi xwe dît. Me ew jî dest pê kir. Em jî hema mayne vi cihê. Wextê te dest pê kir heta niha mesela çend heval hatine lê ya te qe nîşa wan dan mesela te bûye hoste çi heval hatin te nîşa wan da ew jî gel te bixebitin? Belê heval hatin me nîşa dan. Hindek heval du salan sê salan hatin me nîşa dan. Ew zewicîn çûn. Hecî zewicî çû ew nehate karê şûl nakin. Me yê dî jî hindek hevalên me jî hevalên min in ew jî gel me hatine ew jî hosta ne ew zanin hema xwe bi xwe hûyet bin. Yanî sualê ji min nakin ew jî zanin. Belê heval hene nêzîk heftê heştê hevalan vê şûlkê. Hûn çend heval lê dixebitin vê navê? Niha em yanzdeh heval vê xebitê. Yanzdeh hevalên me hene em vê xebitên. Em hema şibetî xwişkan in. Yanî xwişkî em şibetî em nizanin me malbat heye an nebe. Em şibetî xwişkan in. Gelek rat bi rûnê dikenîn, taxivîn. Bo me gelek xweş e, em keyfxweş in. Hevaltiya we baş e? Belê, hevaltiya me gelek xweş e. Wextê hûn dest pê dikin berkan çêdikin, hûn çawa dest pê dikin û çawa xilas dibe? Hûn kîjan rengan hûn rengan çawa diyar dikin? Mesela tu çi biçek behsa karê xwe bike. Em rengan zanîn ka kîj reng e. Yanî te bivêt em zanîn motîfê sû spî gelende çi te nav de gelek cindî ye. Keskê em danîne em reşi danî nav de gelek xweş e. Yanî em zanî yanî me ez belekî ye. Hema em çê dikin yanî bo me motîfê hema dane nebe me biştê vê motîfê çêke. Bişte 10 santîme çêke dê dehê çêke em pêncê çêke dê pêncê çêke. Bo me yanî ferq naket. Em yedî hûye bûyne. Hûn berikekî Çend rojan de xilas dikin? Berkekê be mitrek, mitrek û pênceh dirijî mehekê de em çêdike. Hûn mehê çend dan çêdikin? Tamam hûn danzdeh heval in. Hûn alîkariya hev dikin. Mehê hûn çend berkan dişin derxin? Hêj me berka xwe jê yek em çêken mehê hêj me ya merzin bîtin em naçêken ya biçûk bît mehê hêj me berkekê çêdikin. Belê. Belkî biçûk. He, biçûk ya biçûk em çikin ya mezin em mehekê de em sê heval çi heval ji xwe de ne yek em bi zû berkeka mezin çêke. Çimkî çêkêne gelek zehmet e. Milên me têşin, çavên me têşin, tiliyên me têşin gelek zehmet e. 13 sal pêşiyan ev wextê te taze dest pê kir. Alî malbatê ve an jî derdor işte cînarê te falan Qe gotine neçe an jî hani jin çawa tê bixebitin yanî çawa ber xwe dan destek dan an nexwestin? Nehê em hingê gundan taze rabûm û nedigot me neçeke me hemû kesî çêdike. Dê ku gund vala bûyî me hemû kesî kîşkan jinkan jî gelende çêdikin ev kare dike. Yanî niha jî ez têm cîranên min keyfxweş in, malbata min keyfxweş e ez tême ez bi xwe şûl dikim. Ez mihtacî babê xwe nabim, birayê xwe nebim, dayika xwe nabim ez bi xwe Şûl kem. Destekê dema wan, dema xwe yanî bo min baş e. Me eva 13 sala dixebite tu bûye hosta. Pêşeroj te xeyalek te heye ku tu van çêkirina van berikan nişayekê bide an jî te bi xwe atolyeyekê veke tiştekî wisa. Atölye ez min barî xwe nehête ez çêkim belê ya hindekê ji destên bihêtin hevalekî vê şûlê bixwe bike ê destekê demê. Belê em dikarin te nas bikin. Ez Nazdar Koç, ez Çelî me. Ev ez 17 salî hatime vê qursê. Bê hingê sê çar hatime dev hevalan min dîtiye sohbetan gelek xweş e. Ez hatime vê xedemê yanî bûye ozentî min jî diviya çêke min meeq dike. Piştî hingê ez hatime dev hevalan ev ez sê sal e ez li hev şûl dikem. Bê xede hevalan hevalan nîşan min da mamostê me nîşan me da. Piştî nîşan me da yanî min bi xwe zaniye ev ez sê sal e ji ez çê dikem. Sê sal pêşiya ne hete çi dikir? Xwedê sê sal pêşiya li he min meytebe dixwend. Bijlî meytebe xilas bû ji hema min jî hate vê yanî bû ji zemanê xwe ku dê bû ji zemanê xwe geçirmiş ke me jî hatime ya bi xwe tiştek zaniya meslekek gêtiba. Wextê te tazeliye dest pê kir malbat dayê babê te an jî cînar çevre çi negotine te hanî neçe an jî destek dan nedan? Na wala dayê baban çi negotiye yanî min diviya ez bêm ew wan jî pişta min bûn wan jî digotiye here bi xwe bizane yanî çi negotiye min. Ev berke navê vê berke çi ye? Zîlo ye. Zîlo ya di jî? Gulsar ye. Cudatiya Zîlo û Gulsaryayê çi ye? Tu çi biçek behsê wê tiştê bike? Zîloyê gelek reng çinê, zêde reng çinê. Gulsaryayê sê çar reng çineyê. Belê ya çêkirina Gulsaryayê ji vê de zehmetê ye. Gulsarya hêj zehmet e. Zehmetê ye. Gulsarya wiha ye zaten. Gelek zehmet e. Ev e xweş e yanî. Ema xelek xelekêtan xweş in û henê gelek badek çinê movêt santîmetrêtan heme eyni bin. Berikekê wextê te dest pê kir çend rojan de destpêkê de sê sal pêşê nehe wextê te hate te çend rojan de te tişê xilas ke nehe te çend rojan de tişê xilas ke? Belê ez ewilî heko hatime Min ya tecrûba min zaten hebû. Be hinga ku ez çûme mektebê ya tehtîliya ez sê heyvan çûme qursê min a dîkiye bû. Bijlê ez hate li he zaten min mehekê de zaten êk biriye. Belê temaşevanên hêja bernama me didome niha jî hevalek jin li rex min e. Heval ev du sal e di vê atolyê de cih digire. Pêşiya ku nehatiye vê atolyê kursek di de cih girtiye. Belê ev kurs hatiye girtin piştre hatiye lê em ê niha gel vê ser vê xebatê biaxivin. Em dikarin te nas bikin. Belê. Xêr hatin ser çavan. Navê min Naciye ye. Xweş navê min Staş. Me belkî ji qursê şûl kir. Sê qursê me hebîn. Piştî qursê me qepat kirin. Em zaten zanî em hûre bûn hema kî dê em dê şên çîne em jas. Çend sal e tu lê dixebitî? Hema du sal ez lê dixebitim. Du sal pêşiya ne he te cihek di dixebitî tu kengî hûye bû vê karê? Ez belkî ez hûye bûm em çûne qursê dîti xoca nîşa me dan me nezanî xoca nîşa me dan hêskî salekê em ancak hûre bûne. Salekî te de tam hûye bû ku tu zû zû çêkî. Eh, nêzîkî salekî pişt em hûre bûne. Te çawa biryara xwe da ku ez ê vê kar de cih bigirim? Yanî 15 sal pêşiya ne he, yanî kê bû sedem ku te vê karê bike, vê şolê bike? Hem em xwe. Çünkü çi farqê nebîn Culemêrgê zaten hema farqê Culemêrgê ev e bîn. Hema em jî Mecbûr be em jî hatine tê de şûl dikin. Van berikan ji mala we de yê dayika te de pîra te yan jî yê mezinê ve henin çêkiyan mesela te wek biçika tu te dîtibîtin? Na, ji kesî neçêkîn. Ez nizanim hem belkî gundan çêkiribîn ama hindî ez hatime le min ê ne fam kîne yanî çêkirine min ne fam kirîn. Piştre tu hat qursan te huye bû ku ew berik çawa tê çêkirin? Belê. Niha çend cure berikên cil Colemêrgê hene? Çend cure navê wan çi ye? Xwedê gele hene çeşt hene, Sînan hene, Gulsayê hene, Kesneker hene, Zîlo hene, çeşîd in. Değişik hene berkê Colemêrgê değişik hene. Ya herî zor kîjan e gelo? Ya her ê bo zor hemû zor in ama ya en nexweş Gulsaya, Gulsar. Kesneker. Ji ber çi zor e yanî cudatiya wan çi? Xwedê yanî bo çêkirinê gelek zor e bo çêkirina wê zor e. Ti mehekê de yan jî berikekî de tu çend rojan de xilas dikî? Em mehekê de metre nîvê xilas dikin. Firehîya wê jî metreyek bîtin, dirêjiya wê jî metre nîv bît ancax. Wextê hûn berikan xilas dikin, dikanekî ve cihek ve ye ku hûn danên firoşin an ser siparîşê hûn dixebitin? Ne, em teslîm midûrî dike, hema ya me sadece çêkirine. Çêkirin teslîm dikin? Em çêdikin, dê dikin, teslîm midûrî dikin ya me hene. Hûn lê 11 heval in dixebitin û me gel hevalên din jî axift. Yê 13 sal e cih digire heye, deh sal heye, pênc sal heye, çar sal heye. Yanî hûn malbatê zêdetir hûn gel van hevalan dem derbas dikin. Yanî hevaltiya we çawa ye? Ez dixwazim biçekê ser van ser vê bisekînim. Hûn têkiliya we çawa ye? Hevaltiya we? Dê hevaletiya me gelek xweş e. Em yanî heta me mal nîne yanî hindî ew mesele. Bo me le xweş tê eş mal. Her tiştekê nem di leşînê derbas dikin. Pêşeroj de yanî xeyalek te heye ku hêj zêde hevalên jin bine lê ye atolyeyek hêj mezin de hûn cih bigirin xebatê xwe şolê xwe hûn hêj mezin bikin. Yanî em hez dike yanî cihê îşî ye kê bivêtin pişt zanîtin pişê tê yanî em hez dikin bihên. Her gavekê jî keyfa me de xweştir e bîtin bila bên. Niha yek bixwaztin berkekê huye bîtin çawa tê çêkirin falan. Tu dikarî nîşayê bide an jî tu dixwazî nîşayê bide ku ew çande winda nebîtin? Em dê şênê nîşe bidin. Çimkî me jî nezane yekî nîşa me jî dide yan em mecbûr in lê nîşa bidin. Ez gelek spas dikim. Xêrat ser çavan. Serpêhatiya wê şînê gelekî kûr e, gelekî ecêbiya wê jî heye. Em pê heşê çêdikin. Ev e navê vê heş e. Ev e dest min te bi destê te ve. Di dest te şîn biketin. Yani em çên û hesanî şev bidin. Yani ev hişk e. Ev e ev e gihekî navê wê îndîgo dibêjinê. E yani kelîmekî latînî ye. Meksîkayê, Hîndîstanê, Pakîstanê, herêma Celê bigire û mintiqa Îranê heta tê zivirî çite herêma Mêrdînê li van herêmane çêdibîtin. Bes li van derane nemaye êdî, nîne. Meksîkayê, Hîndîstanê vê çêdikin, hêj niha jî çandina wê dikin. Gelek gundî aboriya xwe bi vê derbas dikin. Giyayeke ku ne dar e Ama dîtina wê û giyayê wê wekî biyê ye. Wekî darê biyê ye. Belga wê wekî dara belga biyê ye. Ev ê bi hev dikin tê dikene bîrê de. Herê erdê dikulin ew bîrê di avê hene. Ew giya hemişkê dûrîn tê dikene bîrê de salekê mînte wê bîrê de şil dikin tavne tê de. Erê mînte tê de ew tê de dirizît. Pîç dibît, xirab dibît, dibîte lêhm. Yanî şibete heriyê lê têt. Gava sala wê temam bî evê dertêxin têtkene pê wê lêhmê dertêxin dane ser taştan û ser naylonê û ser cilkan ratêxin ber tavê. A heşt bît mîn te hesa. E. E. Piş pişre evê jî bo bo şîni bi kar înandinê evê tînin Titkene mencelê de vê gavê teknolojî zêde zêde pêş çûye. Hîpo, kalsiyum, kostîk tiştê wiha pê vê vê dihelînin. Pê wê dihelînin. Berê ev tiştene nebîn. Teknolojî hinde pêş ve neçûbî, ilim hinde pêş ve neçûbî. Dapîrên me pê mîza jinikan çêdikirin, helandin. E. Yanî heke an tu vê mîz bîtin an jî tu vê qostîk bîtin. Heke ve nahelît. Ve nahelîtin. Tu çend bikelînî jî hema ew hesa dê mîn te tê de şibe te xîzi çê nabîtin. Em pê qostîkê çêdikin. E. Gava gava çêdibîtin jî bêhna wê gelek nexweş e. Mamoste mehê an jî rojane tu çend kîlo rîs dikelîne an jî boyax dikî? Ew standarta wê nîne. Ez bijim ez rojê hindek kîloa rîsi çêdikem me neşêm tiştekî wasa bêjim. Mihtacî bi kê ji rengê hebîtin ez tême vê derê çêdikem çimkî ji ber ku atölye ya min bi xwe ye hosta jî ez bi xwe me. Kîj gava mihtacî pê çêbiye ez wê gavê çêdikem. Kîj reng pêwîst bît ez wê gavê wir rengî çêdikem. Mesela em van berkan wextê em tişûn rengê wan naçin? Ne rengê wan naçitin ne. Ev rengê rengê xwezayî ne, rengê pastel in û em vê pê hîpoklorît asîtê ve tişûn gava berika me xilas dibît ku wextê me çêkirî çêdibîtin me kelandina wê zêde çêkirîbît an kêm çêkirîbîtin ku qusûrek tê nebîtin. Em pê hîpoklorît asîtê tişûn paşê rêdikin bo ew ku berik ji me xwestî. Mamo niha ez dixwazim ser van berikan pirsekî ji te bikim. Mana van berikan çi ye? Ew nexşên ser berikê tên nexşandin çîrokek vê an jî maneyek vê heye gelo? Niha min berî niha min got, min got ev e çand û hunerek e. Di nav wê çand û hunerê de wextê sinet dest pê dike her sinetekê hem materyalê xwe hem jî avahiya wê çêkirina wê de manayê wê hene. Qîmeta wê heye û ew tê wê marîfetê wê yê cida hene. Ne em dikarin serê de vê tiştê bêjin. Me got Cilemêrg cihê pasxwedankirinê ye yê rêncberiya heywan xwedankirinê ye. Çêkirina berikê jî ji eve ev dava dave ya hiriya pazî ye. Ji bo çêkirina berkê çêkirina berkê hiriya germahiyê nabîtin ya germiyanê nabîtin ya deştê nabît. Ya cihê ku sarma wê zêde bîtin sarma bîtin cihê sar wê derê hiriya wê gelek gelek qîmet e bo berik çêkirinê. Ya livayê ya berxan kêr mafik çêkirinê têt. Nerm. Yê cihê mesela germ bo çi kêrê mehfûranan ji berikan nayê? Sist e, sist e. Berik nerm çêdibîtin, sist bîtin, ji nav yek der ji nav yê derdikevîtin. Naşidîte ser yek, ê ku di nagirîtin. Ji ber hindê hîriya hişk lazim e. Wextê ku te hîriya xwe îna te çêkir, jinê dest bi çêkirina berikê kir, niha her berikekê dîrokek wê heye, manayekî wê heye. Esasê wê, esasê wê em ji berkê zêdetir divê behsê jinê û çêkirina berkê bikin. Çimku wextê jinê dest bi berikê çêkirinê kiri, ew nexşê ku danandin ser, wan nexşan da Serpêhatiya xwe ava kiriye. Yanî çi bi serê wê hatiye jiyana wê de, mejiyê xwe de kiriye nexş danandiye berkê de. Deridora xwe çi tişt dîtiye, çi qewimiye ew di mejiyê xwe de kiriye nexşek û danandiye di berkê de çêkiriye. Li hemberê wê zilm, zordarî, nexweşî, xweşî, dirûtî çi çêbiye hemû kiriye nexş danandiye. Mînak ez bêjim. Em çên mînakekî ser vê berikê bi hev re bêjin. Yanî jinê jinê wextê ku gava gava berik çêkirî ev e navê vê Gulsariya ye. Ev e ev e berika Gulsariya ye. Em çên bêjin vê de dirûtî heye. Nexşê dirûtiyê heye. Ev e nexşê marê duser heye mana wê dirûtî ye. Em şên bêjin nexşê destkêlekî heye jinê gelek bîr û bawerî bi xwe têt. Mana wê nexşê ew e destkêlekî. E dest xwe kêleka xwe ji xwe bawer e. Şaxê beran tê de heye. Şaxê beran tê de heye mana wê mêr û mêrxasî ye, kêrhatî ye. Yanî xwestiyê dilê wê de em mînak bêjîn destgirtiyê wê an hejêkiriyê wê pêş çavê wê gelekî mezin e. Mêr û mêrxas e û kêrhatî ye, jîr e. Şaxê beranê kiriye motîf mana wê kiriye înandiye danandiye berkê de. Rûyekî mêr û mêrxas gava ku tu li vir nexşê dinêrî serê beranî ye. Şaxê quloçê tu wê, devê wê û redîna wê. Em li vê derê ye. Yanî mana wê mêr û mêrxasiya wê ye, kêrhatina wî ye. Dilê xwe de kiriye nexş danandiye wê derê. Jinê Deridûra xwe heywanetekê kîvî dîtiye, ew heywanet îniya kiriye wekî niha çawan ressamekî resmê çêdiket, ew ê mejiyê xwe de kiriye nexş, berkê kiriye nexş çêkiriye. Ne pê qelemê, pênûsê ne çêkiriye. Bi davê benki ve nexş çêkiriye, ava kiriye û danandiye di berkê de. Yanî em kurtasî çên bêjin jiyara berkê û avakirina berkê romana jinê ye. Çunku jinê jiyana xwe de hemû tişt di mejiyê xwe de kiriye nexş danandiye berkê de. Ji ber hindê he sembola xwe hemû danandiye di vê deyê de çi dilê wê de bîtin. Hestî, eşq û evîna xwe, hezkirina xwe, xem û xiyala xwe, derodora xwe tiştê bi serê wê hatî û yê dîtî. An xweşî û nexweşiya xwe hemî kiriya nexş danandiye di berkê de. Ji ber hindê em şên bêjin ev avakirina berkê romana jiyana jinê ye. Bel temaşevanên hêja vê hefteyê jî em hatin dawiya bernama xwe. Vê hefteyê em bajarê Colemêrgê bûn. Colemêrgê ked û jiyana jinê me pêşkêşî vekir. Heta bernameyek din bimînin xêr û xweşiyê de dem baş.